Bi hatina sala xwendinê ya nuh bi hezaran zarok li Rojhilata Navîn û ji ber şerê li devera wan diqewimin dûrî xwendina xwe ketin ku ev yek bandoreke xirab li ser pêşeroja zarokan dirust dike. Li gor raporteke Rêxistina UNICEFê ya zarokan ku niha zêdeyî 13 milyon zarok li Rojhilata Navîn anku serê 40% ji zarokên deverê dûrî dibistan xwendina xwe ketine ji ber şerê ku niha li deverê wan rû dayî. Li gor raporta Rêxistina UNICEFê ya bi navê Perwerde di hêla agir de ye ku niha 2,400,000 zarok li Sûriyê, 3 milyon zarok li Iraqê, 2 milyon zarok li Lîbya, 3,100,000 zarok li Sûdanê û 2,900,000 zarok li Yemenê dûrî dibistanên xwe bûne. Her wiha 8850 dibistan li Sûriya, Iraq, Yemen û Lîbyayê hatine rûxandin yan jî wekû navendên vehewandina penaberan tên bikaranîn. Raportê sedema dûrbîna zarokên ku di hundirê welatên xwe de mayîn ji dibistanên xwe re vedigerîne li ser tirsa malbatê wan zarokan li ser jiyana zarokên wan. Ji alî xwe ve Rêveberê Herêmî yê Rêxistina UNICEFê li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqyayê Peter Selama ragihand ku şer û milmilaneya ku niha li Rojhilata Navîn diqewime, bandoreke nerênî li ser pêşeroja zarokên deverê dirust dike. Selama her wiha got, Zarokên Rojhilata Navîn niha gelek astengiyan ji aliyê dabînkirina pêdiviyên xwendinê ve dibînin. Ji aliyekî din ve û li gorê jêderên arkê ku niha Rojavayê Kurdistanê jî astengiyan ji aliyê xwendinê ve dibînin. Ku niha bi sedan malbat nema zarokên xwe dişînin dibistanan. Piştî ku Partiya PYD rêbazên xwendinê ku tê de îdeolojiya partiya xwe li ser zarokan ferz dike, êdî bi sedan malbatên Rojavayê Kurdistanê zarokên xwe dûrî xwendinê kirine û koçberî dewletên Ewropayê dibin ji bo dabînkirina pêşerojeke baş ji bo zarokên xwe. Helebçe Sadûn, Ark.